Ez beriya her tiştî ez selam û hurmetê xwe ji te û ji hevala re dikim. Bi tunê xebatkarê însan ku dibêje. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu weselam beriya her tiştî gotiye kun însan e tekun muslîmen. Gotiye bibe însan ku tu bî bisilman. Heta însan kî nebe însan nikare be bisilman. Ê di dua jî Resûl Ekrem dîsa gotiye men errefe nefse feqed errefe rebbe. Gotiye însan kî heta xwe nas neke nika Xwedê nas bike. Hedîsê dijî pêxember gotiye keferallahu men nebre min nesebî wenduqe. Gotiye însan diçe kufrê însanê ku înkara eslê xwe bike eger çiqa îşkence jî dibîne. Hezretê Muhammed tiştî dijî gotiye eleyhîsselatu weselam gotiye leyse min ummetî ennamûsü lezî la yugaru aleyh. Gotiye ji ummeta min nayê hesabê ew însanê ku namûsa xwe nebe xweyî. Namûs ne pîrek e. Namûs dîn, ziman, eqil, ji te re bibêjim namûs, mal, can, milet, welat heft tişt in. Di yekî de gere ne tu tawiz bidî, ne tu viya jî ji xelqê bisînî. Xwedayê Teala daye Kurda jî, Tirka, Ereba, Farisa, Ecema her kesê. Pêxember aleyhîsselatu weselam ev gotiye. Hedîsî di jî gotiye yanî behsa derkevin mijûl dibin behsa îslamiyetê dikin li îslamiyetê heqaretê dikin. Resûl Ekrem aleyhîsselatu weselam gotiye wellahî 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 la yu'minu ehadukum heta yuhibbu li exî ma yuhibbu li nefsî. Gotiye ez qesem bikim bi zat û sîfatê Xwedê, qesem bikim bi zat û sîfatê Xwedê, qesem bikim bi zat û sîfatê Xwedê. Ew muminê ku ji xwe re tiştê ku dixwaze ji birayê xwe re nexwaze ewî îman Bi pêxember bi Xwedê neaniye. Em îca bên ser mesela min û ku teze ji zêndanê derketim û dewara. Di sala 1996 ve heta 97 de. Ez zêndanê derketim, du heft dewarê me hebûn. Zeman jî sabat adar bû. Berf tê, rê girtiye, pût qediyaye û elhemla pere jî tune. Mil kîtabkî dinihêrî navê kîtabê Memo Zîn e. Beko, Memo miletê Kurd e, Zîn Kurdistan e, Beko miletê fesad e. Bekoyê ewan ku dibên malê me newêrin bibêjin. Bingeha wî ev e. Min jî li wê kitabê dinihêrî saet neh deh şevê nay bîra min. Zarê pîrê ji min re got xoce tu çiwa dikî? Min got wela ji xwe re kitabkê dinihêrim. Got xoce dewar ji biçîna qeliyan pût nema. Min got pitê pût nemaye, berf tê, rê girtî ne û min got wela elhemdullah pere jî tune Xwedê mezin e. Şeva ewla dev ji min berda. Ma şevtirê îrî saetî kêm zêde nayê bîra min. Dîsa min li kîtabkê nihêrî. Texmîn dikim kîtaba Sedê Mela Ehmedê Cizerî Quddîse Sirrehu a wî bû. Got xoce çiwa tî min got li kîtabkê nihêrim. Got xoce pût nema dewar ji biçîna qediya. Min got hurmet rê girtiye, berf tê û min got elhemla pere jî tunin. Xwedê xwedakê mezin e. Êx bînaxiya teng e. Min dî maşka xwe ji nava agir derxist, got xoce kî nizabe Xwedê mezin e, mala wî babî Xwedê xerek e, got ez jî zam Xwedê mezir e, got dewa ji bişîna qeliyan. Min got min pitê got ha, min got em ne dewrimcî ne got e, ê min got bi zat û sîfatê Xwedê min 25 roja di îşkencê de nan nexwar. Bira dewarê min jî deh roj kevin acil gorê, ma dewar ji min çêtir in? Em dewrimcî nînin. Bila dewa jî bikin Xwedê Xweda kê mezin e. Mesele bi vî awayî. Ez selam û hurmetê xwe ji we re dişînim. Temaşvanan selam dikim ji we. Bên roja nû tu zanî ku nav cemaet û hikûmeta AKP'ê tiştê nû derketiye. Belê. Derheqê wî de hin ji me re çi dibêjî? Ez benê ev her du mesele jî Ev mesele ha ne a îro ye. Bavkalê me gotine, Hirç û kudik pevçûne sedemî kûpkê rûn e. Hirç luxetê ereba ye, kudkê wî Turka Îran e, kûpkê rûn jî Kurdistan e. Oyinê dinyayê tev li ser Kurdistanê ne. Ev mesele ha li qarşî hereketa Kurd û Kurdistanê hatiye damezrandin. Ne îro 40 sal. Tu binêre, tabî em ji teva re nabin, însanê baş di her derê de ez ust duzê re dibêjim, tebeqe re dibêjim. Li ser xwîna vî însanî ev hereket hatiye damezrandin. 44 sal berê. Binêre. Saxê wî hatiye, pê re xebitiye, soliyê pê re hatiye, hîzbullahcî çi hatiye pê re xebitiye. Sade ku heqê van însana înkar bike. Yalnız ew jî bi destê Amerîka, Îngîltere, Îtalya tê damezrandin. Sîstema Ewropa heta cêkî însana qulanmîj dike, dide pêş. Heta cîkî ku pîlê wî qediya dibê temam. Heta îro jê re lazim bû. Yek jî ê ku behsa Bedîuzzeman Seîdê Kurdî bike, bira fedî bike. Em te Bedîuzzeman Seîdê Kurdî nas dikin. Bedîuzzeman dawa wî heq bû, hiqûqê îlahî bû. Mala wî çentê wî bû, ewkê wî zemanê wî, umrê wî temam di zêndana de derbas û di sirgûna de derbas bû. Tu li îro ê ku li pey ne, bi deh milyona însan li pey heye, tu lê nihêrî en ereba navê wan nizanim 70 80 milet binî de ye. Çiftlikê wan hene, stûvê wan her kî wekî nam çi ye. Evana Bedîuzzeman, evana pûlperest in, bêwelat in, bêmêjî ne, bêhinderû ne. Dawa wan ne dîn e, sade binê dîn de xelkê dixapînin. Eger binê yek kelîmekî min got Kürt edebiyatî vardir, Ben Kurd im, ez sê sala ketim hefsê. Sê sala ketim hefsê, tabî ez ne poşman im. Ama dawa vana îslamiyet nîne. Eger ku îslamiyet be Quran hedîsa Hezretê Muhammed li vira ye, bira Tayyîb Erdogan jî were, Diyanet Reisî jî were, bira Fethullah Gulan were, alimê me medresanê ez jî têm. Em herin ser Quranê di binê Quranê de me dixapînin. Fethullah Gülen Seyda binê İslamiyete de em bêjin li dinyayê her derê zarokê ciwan tînin û ber milet diden lêstin. Ev xizmeta İslamiyetê ye. Tu çawa dibînî? Naxêr. Ev ya bi Tirkî bêjin ilimlî sîstem, ilimlî İslamiyet. Bi Erebçe dibêjin bîd'e. Li gorî dînê Hezretê Muhammed neyê Kurd û Tirk û Ereba, El bid'atu eşeddu minel kufrî. Bid'a ji kufrê wêdetir e. Eh, eva jî bir qismekî ji teva re nanêrim, Türk İslam ew kê dibêje. Yanî eleqa wa bi dîn tune. În dînê Hezretî Muhammed heqê Kurda, heqê Ereba, hecê bi tûnê kaînat e. Binê dîqat ye dibê Elhamdulillah Rabbil Alemin. Bi tûnê Rebbê mexlûqatê rûyê dinyayê. Di binê dîn de însana ew dixapînin. Binê dîqet bike. Însan, min hêja jî got, heft heb heqê wî ye, dîn, ziman, eqil, te dibê devşirme, di vir de devşirme kirine. Bi kurmancî dibê temandin. Ha. Evana çiqwa Xwedê heq daye Kurda, daye Ereba, daye Farisa, daye Ecema. Evana tev oyîn li ser vî miletî ne ku biqelînin. Ha. Îca bav kalê me tiştî din jî gotine, gotine, Bav kalê me tiştî din jî gotine, gotiye ku pêşivanê me reşo be wê xwe rê me deşo be. Eger sîstema Tirkiyeyê a îslam çi be bira bibe. Di destê Amerîka de wê halê me jî a ev be. Serê te ket. Eger pêşivanê me reşo be wê xwe rê me deşo be. Mesele ev der e. Binêrey alimê mey medresa çiqa alim be bira alim bibe, çiqa alim be bira bile li decanika medresa veke. Ev ya temamî wî li dinyayê vekiriye. Dîsa bavkalê me gotine, Xwedê ji wan razî be. Hûn li ku rûnên kelîmê bavkalê xwe bibêjin. Teb atom e, temamî bîlim e, temam ji dînê rêjka pêxember tê. Gotiye mûş ne ti tişt e çimkî binaliq li pişt e. Eger Amerîka ne li pişta vana be, ev ya dikare vê îşî bike. Ne mimkûn e. Heh, mesele ev der e. Amerîka dibêje, Em gelekî spas dikin. Ez jî spas dikim sere. Di vir de jî hîvîkî min ji Xwedê ji alima heye. Ez dibêm gelî şêx û melê medresa, alimê medresa, ê ku hûn heq û qû dizanin. Ne îlam îmam, tehsîlî kî be bira be. Hûn bidin wî Xwedayê ku xweyê erd û asîman e. Hûn bidin xatirî wî ku Hezretê Muhammed hatiye rûyê dinyayê. Hûn bidin xatirî wî kelama qedîm ku ji pêxember re hatiye. Dev ji sê tişta bersin. Tirs yek. Meqam di do perestê devjêber din dînê Hezretê Muhammed rast bibêjin, êdî bes e ev qetil'am bira ji navbera van însanan rabe. Ez selam û hurmetê xwe ji we re dişînim.